Her maye xewnê kurt zeman, naşikê û danayê to bê zeman, naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan, jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan, jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Teymis revîn, dîniman û qadiman her niştiman, dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan, jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, ba bi xwîne çi dikin tacê cîhan, ba bi xwîne çi dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan, jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, can feda ne can feda, her can feda, can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên Peyv TV rêber hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvana xeleka me îro helbestvan û rexnegirê Kurdistanî Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo li gundê Leylan Rojhilatê Qamişlo di bîstê mehê sisyan 1968an hatiye dinê. Li gundê Leylan 6 salan xwend, pişt re çûye bajarê Qamişlo, li wir bekelorya piştî 6 salan biriye, sala 1986an li gundê Sermisaxa Xwarê mamostatî kiriye, sala 1989an Înstîtûya Endezyariya Rêyên Hesinê beşê Xwekêşê Şimendefirê qedandiye. Yek ji rêveberên Mihrecana Helbesta Kurdî a ji sala 1993an dest pê bûye. Kolîja Dad û Yasayan sala 2009an xwendiye. Li darxistina Sentera Celadet Bedirxan pêşniyar kiriye li gel alîkariya çend rewşenbîran wek Mişal Temo, Elî Cizîrî, Abdulkadir Mustafa û Mihemed Emîn Ehmed. Di sala 2013an de wekî cîgirê Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye hilbijartin. Pirtûkên wî yên çapkirî ev in: Sirûda Şîn helbest 1995, Maçek ji dil helbest sala 1998an Qamişlo, Antolojiya Helbesta Kurdî li Sûriyê amadekirin Duhok sala 2003an, sê destnivîsên rexneyî amade kiriye ji bo çapkirinê, gelek gotarên rexneyî di kovarên Kurdî û Erebî de nivîsandine û hîn berdewam e. Sala 2015an bi malîtî çûye Almanya. Tu bi xêr hatî bernameya me helbestvan û rexnegirê hêja Mihemed Şêxo û em ê pirsa xwe ya yekem dest pê bikin. Te pêşî dest bi nivîsa helbestê dikir an rexneyê û çima te berî xwe dabû warê rexneya wêjeyî? Sedemên dûr û zindî ji vê yekê çi bûn gelo? Spas ji te re û ji vê destpêka hêja. Bi rastî ez helbestê. Yanî min berê nivîsandiye û hîna jî ez dinivîsêm. Û ez bêjim zê li ser berdewam bim jî. Lê min çima ez çûme bêhtir min giraniya xwe da ser aliyê rexnê ve. Te dît me berî 25 sala wad ra me ez vegeriyam li gelepûra Kurdî û li klasîkên ê Kurdî her tiştê ê kevn ê Kurdî min xwendin. Min dît ku gelek xwendevanê me yan jî tev nivîskarê me di vî warî de hinekî qelsbûn cem we heye. Naxwînin û hinek pirtûk jî kê me xwendin hinek şaşîtî bêyî ku heya we ji we hebe hinek nivîskara derbarê va kesê ha de vê kesê klasîk de hinek şaşîtî çê yanî nivîsandibûn. Vêce min dît wek istûbariyekê ku ez min li Qamişlo gelek semînar û min çêkirin li ser vê dîroka Tureya Kurdî. Piştre me li ser mijarên wilo taybet me danîn pêşiya çavê xwe û li ser wan mijara wek mesela weke ku me got mînak dîroka Tureya Kurdî piştre Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Ehmedê Xanî, Siyapûş, Eliyê Teremaxî em me li ser geleka ji wana me ev xelek çêkirin. Vêca piştî ev na bû weke bû weke zemînekê a bingehekê ji me re. Vêca piştre yên ber bi tiştekî dî ve çûn ber bi rexnê ve ku vêca em karibin tiştê me yê ku kevin ê ku gelek jê têgihiştinê wan ê xwendevana li ser wana ne gelekî wilo tekûz e. Vêca em karibin em wek te dît rexin weke rehnikekê anî roniyekê bavê ser heyberê anî ser deqê. Vêca min dît ez min xwe dît ku û ez bi ser vî alî de herim ji min re baş e û ji belkî dikarim bêhtir ez xidmetekê bikim di warê toreya Kurdî de. Bi rastî gelek kes gelek di nav civakê me yê Kurdî, di nav rewşenbîran de heta roja îro danasînekî wisa xuya ji rexneyê, ji têgeha rexneyê nîne. Gelo tu van vê nexuyabûnê an ne diyarbûna danasîna rexneyê ji çi sedeman tu vedigerînî? Ne ew tu zanî çilo ev li cem me li miletê me wateya rexneyê li cem me. Hatî li cem va welatê ê ku ne gelekî pêşketî ne û nemaze welatên misilmana wa got tu dibêjê rexin tiştek tê bîra wa tiştê negatîf tê bîra. Ev xwe rexin newle rexin bi xwe rexin divê aliyê avaker bê yanî aliyê avakirinê bê rexneka cîgirtî bê ku tu roleka pozîtîf bileyzê li hember te dît heyber hewcedarî ravekirinê ye. Çawa wê ê ravekirin divê xwendevanekî çalak bi hinek alavên wek ê rexneyî bi vî tiştî rabê. Ji ber heyber bi xwe alavan dikarî hinek mînak bidî li ser alavên rexneyî yanî mebesta te jî alavên niha gon bêjin romanek me bêjin heftiya çûyî me li ser romanekê navê nakê ez Zabêl ez Ermenî me. Zabêl ez Ermenî me ya mamosta Ezîz Rûcivî. Ev romana hena me carekê me xwend, cara dua me xwend, têbîniyê xwe li ser nivîsandin. Min dît ev roman çi balkêş e. Te dît me mirov çilo li ser romanekê anî ser heyberekê dinivîsînê, tê carekê dua tê xwînê bi kûrayî, tê bi avahiya wî kûr tê pelênê, ne xwendineke serve û sivik. Piştre tê mêzênê çi balkêşiya wê heye, çi tiştê ku tê de balkêş e. Te dît her heyberekê anî her nivîskarekî xwestiye amancek tê de heye di nivîsandina wî de. Vêca wek wê romanê heye. Tu dema tu li berhemekê dinêrî. Tu bi giştî dinirxînî yan tu babetekê jê hildibijêrî û li ser diaxivî? Mamoste ez ne ne hal û ne hal û. Ez mîzênim weke ku min got bê ev heyber anî ev deq balkêşiya wê anî çi tiştê tê de xuya ye. Yanî heyberin jê hene bi gelekî dem tê de teknîkeke xurt ya demê tê de heye. Tê vêca ev xweş e got li ser aliyê demê tu bêhtir tu şîrove bikî. Tê mêzinê carna jê govayî hineka jê cî bi awakî helbestî û xweş nivîsandiye û cî tê de roleke wê gelekî hêja heye. Carna jê tê mêzinê na li ser lehengê romanê ê nivîskar xwestiye ku ê leheng bi her tiştî rabê û ew rola wî li ser her tiştî yanî zora her tiştî biriye. Vê ji ti ê rixnevan ku wextê ku rêbazên rixneyî hemû xwendibin dikarê dikarê ji her ji her tiştê pêwist yanî ji wa rêbaza tiştê giring ji bonî nerîna xwe li ser vê heyberê bidê karê wa kar bênê û niha nemaze niha ev rixna rewşenbîrî derketiye ew jî kê tedî rixna rewşenbîrî li cem me ew jî kê cihê xwe hê negirtiye lê hinek bi kar tênin jî ji xwendevanên me xwînerên me ê jêhatî. Mamosta ji ber ku rêba romana Zabêl romaneke dîrokî ye ez bawer im. Te çi rêbazê dît guncawa ji bo xwendina an lêkolînkirina em bêjin paş nivîsin vê romanê? Te çi rêbazê hilbijart? Çi rêbaza rexneyî? Mamosta Zabêl bi awakî hatiye nivîsandin tê biyografiya wê şert û mercên romana biyografî jî tê de hebin lê hinekê dîtir jî afirêneriyê jî di her du aliya ve tê de heye. Min dît ku ji ber di hişê Kurda de em niha alîkî dîtir em bêjin ne aliyê ê teknîka nivîsandina rexneyê wan a. Ew ne dibêjin Kurd Kurda alîkariya Tirka kiriye ji bonî vê jenosayda ku hatiye serê Ermena. Lê ew bi xwe roman û ev kesê ku tê de ê ku bûne dîkomentin yanî dibêjin dibêne Kurda em rizgar kirine. Di malbata malbata Ebdê Ozmo Xelifê Şilaş û malbata Xelewê Hîto ve her du malbata yekê qîzek rizgar kirî û yekê mendalek rizgar kiriye her du mezin bûne û her du jî bûne hevjînê hev. Lê ya ji me re giring tê de çi ye cî ê Kurda û sinc sinc û gerdîşên Kurda dê xuya kirin roman. Baş e, gelekî Min tê de xwest ku ez kesayetiya di romanê de ya sereka ya serkîs navîna dûr de bi we hilûş min xwest ez li ser wî rawestim û bi ferehî min tiştê ku kirina ez li ser rawestiya û ya dîtir jî kê ji awayê sembolî di romanê de yanî sembol li remziye di romanê de yanî sembolî ew xwe tê de gelekî gelekî xurt e û nemaze bi yekî ve girêdayê navî nake Elîko ye ew na Ilyas Lûl bi navî ê Ermenî bes navekî wî dî ji wê got Tirk wî na nas nekin navî kiribûna Elîko nav Êzidiya de bû. Ew wînakê çûwe piştî got derketiye ji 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 gundê wanakê piştî got Til Ermen anî Qizil Teba piştî ku firman li wara bû û li ewna li dêrê hemû civandina li wê derê vêje hemû kuştina. Evna sax maye çûwe ji bin kelaşa xwe dor 16 malbata rizgar kiriye û bi xwe re birine gundê hêk û ava kirina vêje re simboliya wê na çi ye ev ji xêra mêraniya wî halo diçê wî zingilê ê kenîsê ê dêra gol wê dê diçê wî zingilê hatênê li cem xwe dêrekê ava dike û li ser wê deynê. Ew zingil çilo semboleke ji miletekî re wextê ku lê dixê tim tê bîra wayê ku rizgarbûyî ev jankêşana wa tim li bîra wa ye û wê vê vî tiştî ha ber bi nifşê dî ve girîn. Vêce dem dem demê nivîsandina wê romanê me dît 100 sal dor dora 100 saliye ji ji nivîsandina romanê. Yanî hîç çiqas ferqin dixe bê de heye. Cî ji xwe re mecine ciyê Kurdistanê hemû ji Wanê heta bi Wêranşarê hemû tê de cî tê de weke ku tu bi ê nivîskar re digerihê ê nivîskar teknîka ku bi kar aniya tu belkî tu bi nivîs tu pê re tu digerihê li ciha. Û vêce yanî her romanekê ew dihêlê ji te re bêje wextê tu xweşik wê bixwînê û tu bi hûrgilî tu li ser tiştê wê na rawestê ew ê ji te re bêje ji te re bê li ser çi tê axivê. Çima ji ber min got balkêşiya wê ew xwe dê xuya kirin. Belê. Em ê niha silavek rexnegir Welat Mihemed bikin. Xêr hatî mamosta ew jî rexnegirekî me ye. Em bi hêvî ne kê şad be bi vê bi vê hevpeyvînê ye. Ez bawer im wê pirsên wî jî hebin, têbîniyên wî jî hebin. Mamosta Ehmed Ebdulwehab Yûsif ew jî me çûkîne. Bi xêr hatî mamosta. Belê mamosta niha tu tu dibînî niha gelek romannivîs romanên kurt êdî dinivîsînin. Niha roman dema ne dirêj be û ne kin be yanî em bêjin navê wê bibe roman divê ji 200 rûpelî û jûr be. Yanî ka mirov nêv lê bike roman. Lê roman kurte roman ji 200 rûpelî xarê yanî kêmî 200 rûpelî ye. Yanî tu tu rewayî didî romanê dema wilo kurt be. Tu wilo nabêjî wek wek çîrokeke dirêj e bi vê rengî. Kurte çîrokekî dirêj e. Yanî divê roman dema mirov nêv lê bike roman divê bi kêmanî ne kêmî 200 rûpelî be. Tu çawa vê yekê dibînî? Tu zanî mamosta li heçî romana te dît jiyaneke anî nerîneke perspektîveke yanî panoramiya jiyana va kesayetiya ji hemî aliya ve tênê berçavan û vekolînê dwa de çêdike lê wextê ku ê nivîskar çalak bê û jêhatî bê karibê di 50 rûpelî de karibê va merca kar bênî ma dirêjbûna wê gelekî ji xwe ne baş e yanî dihêlê ku nû tiştê ne pêwist binivîsênê û dûvdirêjayî lê wextê ku Yani wekû helbestvan wek va romannivîsa wê tîkevê di asta an di xeleka dubarekirinê dubarekirinê gotinan dubarekirinê çîrokan yanî wek em bêjin bi erebî jî re dibêjin heşû yanî dagirtineke bê wate ye. Erê dagirtineke bê wate lê çiqasî ku nivîsandin çi cûrê nivîsandinê bî çiqasî ekonomiya yanî çiqasî wilo iqtisatê de hebê yanî û himbiz bê û çiqasî hest û wêne tê de hebin bêhtir karibê karê bi rolekê re bê ku ê xwêner bi coşeke bilind bi ser de herê. Niha mamosta dema me niha behsa babetê romanê kir. Niha tu dibêjî gelekî berî xwe didine ber ve romanê. Yanî helbestvan bûn berî xwe didine romana romanê. Her niha ew di hunera romanê de serkeftî ne. Gelo yanî çi kes berî xwe da romanê? Ji ber ku romannivîs xwe dibîne dinivîse lê ji ber ku sedem serdem serdema romanê ye, roman bêtir malxaneyên weşandinê bêtir dibînin roman tê kirîn û tê firotin, ji ber wê nivîskarên niha berî xwe didine bêtir romanê dinivîsînin. Sedemên pirbûna romannivîsan çi ne û bi nerîna te çi kes roman binivîse wê di wê heqê wê mafê vê wê hunerê bide yekî yan ne bi pêwîstî? Tu zanî hinek li ser helbestek jî wilo dibêjin. Belê. Tu çi kes ê ku dinivîsê çi helbest bê, çi roman bê, çi çîrok bê, çi şano bê, wextê jî hatî bê û afirênerekî çalak bê, di çi babetî de bê ew ne nexema. Hinek jî hena niha em ê bînin em ê bêjin me weke mînak Xalid Husên. Helbestê dinivîsîne ji wexta em tûş bûn bi hevdû re mezin bûn heta niha we helbest dinivîsî helbestayî gelek xweş e. Û rexnevanekî jî tê rexnevanekî cêgirtî û jêhatî ye. Wextê insan bi serkeftî bê tê Selîm Berekat ew jî tê wilo. Can Dost Can Dost helbest dinivîsan. Û niha romanê jî dinivîsînî. Ezîz Xemcivîn Ezîz Xemcivîn di helbestê xwe de jî gelekî. Peyebilind e û helbest balkêş dinivîsêne û romanî wî jî kê xweş in. Tengezar Marînî, Tengezar Marînî helbestê dinivîsêne û helbestî na xweş in. Ev em ji wexta mihricana helbestê ya yekemîn û ta niha me hevdu dişopîn û niha rexnê jî dinivîsêne bi rastî jî kê rexna wî jî kê baş in û xweş in. Însan ku karibe ku bibînî di tiştekî de wê wê ji heq derkeve yan jî wê bi teknîkeke bilind û xweş wê nivîsênê niha hinek hene helbestê tenê dinivîsên û niha dibê her keskî rabû û dirabê wilo bi sivkayî û çend gotina dinivîsênê navê dike helbest. Ev na mamoste heye di hemû warê nivîsandinê de ev heye. Lê gelo ev kesê dinivîsênê dikarê tiştekî balkêş ku bi rojan re bimênê sermedî an jî bimênê yanî bi sala bikevê bimênê ev nake ji xwe em li vê digerin. Ku karibê roleke xwe di civakê de bilîzê. Ji xwe dana dana hunerî divê bû ku inu tişkî dîrokî bê ne ji rojekê û duware ye. Yanî di rola xwe di civakê de niha tiştê ku Cegerxwîn nivîsandina. Te dî Cegerxwîn dikarê bêjê her tişt nivîsandiye. Ta bi rêziman nivîsandiye. Tiştê Cegerxwîn weke şoreşeke riyalî, şoreşeke ku ronî da di civaka kurdî de weke rojekê bû di nav kurda de. Em bi vêna Belê mamosta ez tiştek ji te pirs kim. Niha gelek nivîskar hene dibêjin divê mirov bi bi hunerekê ve pabend bê. Yanî divê mirovê hanî ku gelek gelek berhemên xwe di nav çîrokê de ne, di nav helbestê de, di nav rexneyê de ne, di nav ramanê de, di nav felsefeyê de ne û di nav geşepêdanê de ne gelek dinivîsin. Dibê hinek dibêjin hinek dibînin vaya xalên hêzê ne. Yani ev tiştekî gelekî normal e. Dema mirov xwe de bibîne ku karibe li xwe derbirîn bike bi riya çîrokê, bi riya helbestê yan bi riya rexneyê yan bi riya romanê çima na bila bike. Hinek jî dibînin ev dibin va xalên qelsiyê ne. Divê mirov xwe bi tiştekî va taybet be, bi tiştekî va taybet be. Dema mirov gelek tiştan binivîsîne, helbest binivîse û çîrok binivîse, her wiha roman binivîse tê wateyê wilo xwe belawela dike. Tu bi vê vê nerînê re yê gelo? Zanê şiro mamoste êmek wek taybetiyeke miletê me Kurd heye. Ji ber ji hemî alî hemî tişt ji me re gerek e. Yên destpêkê dîtin weke mînak Cigerxwîn anî ku divê her tiştî binivîsîn. Rast e hinek bi ser dikevin weke me got Cegerxwîn lê tevû wê hinek gelek ser tiştê ku Cegerxwîn dinivîsên gelek tîbîniya jî dibêjin lê me ne ji wêna ye lê wekê dîtir tiştê profesyonel her wiha baş in û çêtirin yanî mirov tiştekî bidêne pêşiya xwe belkî bêhtir mirov karibê tê de qizinca bikî, karê danayekî bêhtir tê de xurtir bibî. Mirov karê bêhtir li ser mijarekê bê, mirov karê li dora wê mijarê gelekî bi firehî bêhtir agahiya ji xwe re peyde bike û bînî. Niha dem ber bi vê nabe tişê bi rastî. Lê min gotim ku weke miletê me yê Kurd taybetî hebû. Ji ber wilo ê destpêkê dest bi her tiştî kirin. Niha tu dibêjênê mane ê ku helbestê dinivîsên û hinek hene ew jî kêm in helbeste û rexne anî helbeste û romana ev ev bi tenê. Yanî niha ne weke me got em ê bêjin helbestvana me Mizgîn Hesko. Belê. Belkî dikarê cûrene dîtir de binivîsînê lê wek helbestvan xwe daye xuya kirin. Tiştine wê dîtir hebin jî kê û belav lê wek helbestvan xwe dê xuya kirin. Belê. Wilo hene mînak Elwan Şivan jî eynî ew jî wisa bi vî rengî ye. Gelek mînak hene belê. Mamosta yanî ber profesyoneliyê ve Mirov herê pisporiyê ve pisporî gelekî baş e. Lê wextê ku yek ji du tişta yanî weke niha me mînak gelek anîn dikaribe du tişta bi hevdû re binivîsênê çima hinek diçine evê ku helbest nivîsan diçin dimeyzênin. Tiştê di serê wa de helbest têra wê nake. Belê. Û diriya helbestê re nikarin wî tiştê ku di serê wa de we bigihên vêce berê xwe dine a çîrokê dinivîsên an jî romanê dinivîsên. Wisa ye ez mezemê sebaret xwe bêjim gelek wa dibêjin çima tu xwe bi tiştekî ve tenê girê de. Bê ez nika ne bi destê min ev tişt. Ev tişt yanî cane dilê min dixwaze helbest nikam xwe bigirim bêjim wala ez vê helbest nenivîsînim. Hate serê min û min helbest nivîsand. Carekê dibê çîrokek ket kete serê min ez kê çîrokê binivîsînim. Ez nikarim bêjim na min xwe wek romannivîs ew kirî. Ez çênabe ez tiştine dîn binivîsînim. Yani ez dibînim va nivîsandin bi xwestekê va girêdayî. Bi xwesteka nivîskar va girêdayî ne tiştekî din. Mirov karê Dizanê mamosta diya mînakek min ji bîr kir hevala me Merwa Birîm. Ez tiştê dinerim Merwa. Belê. Nizanim çi tiştê dinivîsêne çîrok in, helbest in, çi bi kurdî be çi bi erebî ez dimîzênim asta wê bilind e û li ber yanî û heybera wê heyber ne wilo hêjan e, balkêş in û bi rêk û pêk in. Kesê ku bixwazî Bi rastî gelek gelek stêrkên me hene bi vî rengî bes em bêjin rehnî li ser wan nehatiye danîn. Sedem jê gelek in. Sedem jê bi xwe belkî ew kesayetana ne kesayetin wilo civakî ne yanî wisa peywendiyan hez nakin ji ber wê xelk wana nas nake yanî mixabin. Lê wek saziyek saziya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevan Kurd yanî em hewl didin Ez bi xwe wek hewldanê min çi kesên hanê wisa rehnî ser wan nehat didin ez li wan digerim ji bo ji bo weke piştgiriyê bidin wan ji bo bihesin ku hinek hinek li hinek wan dişopînin hinek qîmetê nirx didine wan. Yani ev yeka jî girîng e. Divê em hema heman demê heman saziyên me yê rewşenbîrî hewl bidin wana hembêz bikin. Çi kesên xwedî raberî, xwedî nivîsandin xwedî pênûs divê hewl bidin wana hembêz bikin. Ev çî gelekî girîng e û wek piştgiriyeke moralî dide danar bêguman. Belê mamosta. Ez ê nihanekî vegerim mîvanan, mîvan tişt nivîsandin. Tiştekî dixwazî zêde bikî kerem bike berê em. Na na me pirsa Doktor Welat dît niha me me bersiv li ser da me got Ez jî kê vegerina wan gotana tiştên nû hatine nivîsandin. Ji destpêkê va em bêjin wela nexnegir re Welat Mihemed got romana kin wek novella tê binavkirin. Belê. Lê kurdiya wê çi ye? Em karin bêjin bi hêsan kurte roman. Wek bê mirov em dibêjin ji qisa xwe zêdin kurte çîrok, kurte roman, romana kin. Belê mam bavê ey hem jî gel me ye. Êvar baş mamosta. Mamosta Ezîz helbestvan û romannivîs Ezîz Ximcivîn jî ew jî silav ji bo te jî mamosta. Bê bêvîna ev xelek cihên şadiyê bê ji bo te. Medyakar Îsra Zubêr Îsmaîl ew jî me dişopînê. Mamosta rexnegir Welat Mihemed pirsek wî ye dibê pirs ji bo mamosta Mihemed. Îro hejmara romannivîsa zor pir bûne. Sedemên vê yekê çi ne bi nerîna we? Ne me got te dît civaka me Kurdî tije çîrok in. Mixabin me got hinek jê bi sivkayî dinivîsênin û ev yek bilû e. Yê ku li rewşê wilo binerê ne gerekî dûrbîna û guzlika wa ye. Ev çî hinek ji vana hene dirajine çîrokê wek ew ji war hatiye gotin û dinivîsênin. Û ev çîrok jî kê teyî nivîsandin divê agahiyeke kûr hebê û mirov xwe ava kiribê ji bo nivîsandinê. Belê. Ew teknîka nivîsandinê wextê got ji heq dernekevê nivîsandina te xav e û ew çîroka ku te veguhest ji civakê te danî ser pel û piştre vêje bû milkê ê xwîner vêje ê xwîner vêje wê ew ê wê tiştekî li ser te bêjê ya tu bi ser ketî ya tu bi ser neketî. Carekê em halo di civatekê de bûn yekî ji hevalê me çîrokek xwend. Ew çîrok behwerke di civakê de xweştir bû ji bo ya ku wî nivîsandibû. Di civakê de got ji devê kesekî guhdar bike. Hez bike xweştir e ji yek ne şêwê ku nivîsandinê ne tiştekî kiribû nav de tiştî ku li xweş bê nehêlê ku û tu bi coşekê guhdariyê bikê ne teknî ya tiştek tê de nebû. Ev kesê henakê yanî çi dikê zirarê li xwe dikê. Yanî wê xwe bêje ez insan nivîskar im anî çîroknivîs im a romannivîs im divê asta manha çi cidahiya Tore û netoreyetiyê çi ji hevdû çi ye? Ew ziman e. Wextê got zimanê toreyî ne zimanê normal e. Ew tiştê ku bi xwe ve yanî dihêlê ku cudabûn çi bibê dizanê dihêlê ku ê xwîner pê ve were girêdan û dihêlê ku Ev keseyê ku di çîrokê de a di romanê de bi azadiya xwe di wî cihê ku ji wa re dîtiye baş e normal e wê di wî cihî de gerin ew dema ku tê de wê têkiliya çêkê di nav kesa, dem, cî û teknîkê de. Ev harmoniya henakê nivîskarê me ne hemî jê hatîne jê re û bi ser dikevin. Belê mamosta pirsekî Abdulbaqî Huseynê heye mamosta Abdulbaqî Huseynê dibêje gelo asta romana kurdî gihaya çi radeyê birayê mezin? Dizanê çilo mamosta weke ku Em bêjin weke Goldman dibêjê yanî em karin ji wê teoriya ya ya berqandinê em te dît rêbaza ya avahiyê hebû di hundirwê heyberê de rexna xwe hemî dikir. Weke rêzek yanî neseq hebû di wê rêzê de ew rexne dikir. Vêje Lucian Goldman hat got ez ê ez ê ev tenê ev na ev tenê çênabê divê hin tiştê dî hebin. Yanî ekama civakê bandora civakê jî divê hebê. Vêje got ku em ê fêdê çi bikin ji vê teora ya ya berqandinê yanî ya înîkasê yan ku çê dibe ew ne anî bêje çi ye li cem evna ji bo çi got ji bo ku ino romana me dikarê niha vê teora ya berqandinê yanî ya ku di hundirwê civakê de derxê ji xwêner re û dibe ku wextê were wergerandin ev tiştê civaka me û asta wê ya ramyarî herê ji bal biyaniya ve û ji xwe rola wergerandinê di vir de gelekî pêwist e. Ev niha em dikarin bêjin ku ino romanê ê heyî. Te vê derê me bire babetek gelekî giring. De evê ew xwe ew bike pirsek min bi dû vê bi vê axaftinê te heyî di derbarê tevgera wergerandinê. Belê. Yanî wextê ku dema candost destê xwe dênê ser hinek tiştên civakê, birînê civakê û wanakê bi awayekî wilo xweşik bi zelal digihênê xwêner û digihênê bi evna dît bi rola nivîsandinê ya civakî jî kê ye lê her wekî ino roman ya bêhtir dikarê têgihiştin ya ya vî miletî bigihênê milet nedîtir. Yani têdim mirov hevbar bike çi can dost ya bivê çi hoşeng osê Ezîz Xemcivîn xortê me gelek êgo evê romanê dinivîsênin niha mamoste Ebdulbaqî ev em di wê astê de ne. Asta ku em karibin ji civaka xwe ber bi bi qûnake dî ve bibin û em êş û azarê wê a çilo diramin tê de em wênakê ber bi asteke dî bibin. Mamosta tu tevgera wergerandinê Mamosta tu tevgera wergerandinê çawa dinirxînî li gor şopandina te yanî wergerên me heta çi radeye dixebitin ji bo nivîsên em bêjin biyanan veguhêzîn zimanê kurdî xebatekî wisa xuya Bi nerîna te heye yan cem me bi nerîna min bi xwe asta wergerandinê tevgera wergerandinê bi derbekî seqet e nav me de kurda de yanî kes kes meraq nake tiştekî wergirînê ev jî cihê mixabiniyê ye mixabin tu çawa vê yekê dinirxînî fermo. Mamosta te dît ji ji sedsaliya çûyî ve Bedirxaniya ev tişt plan dîtin ku ev wergerandin ji me re de dît Kameran Bedirxan. Bi Paul Lucy Margaret re ew pirtûke ji helbestin wergerandin ê Eliyê Teremaxî wana û di pay wa re hinke dîtir yani hene lê kêm in. Yanî wergerandin bi xwe li cem me qise çima ji ber saziyê em bê komareke ji Kurda re tune ye saziyê ku vî tiştî ew bi xwe arîkarîk diravî arîkarîk yani divê saziyê mezin bin. Wergerandin ne ne niha her kesî bi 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 şênê xwe kesayetî wergerandinê dike. Ew çap çapxanê me jî kê kêm in û ê ku alîkariyê dikin ji kesê werger re ew jî kê kêm in. Ji ber vê nake rola wê nake qelsa. Lê tevl û wilo roleke ya xurt ji xwe bê wergerandin milet bi pêş nakevin. Yanî wextê ku kolonyaliya Frensî çûbû Misrê digotin digo ev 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 kolonyal digo digo weke pencerekê ye te dît tiştê Frensî wergerana Erebî te dît vice te çiqa nivîskarê mezin li cem wa çêbûn ê weke Taha Hisên wana li Misrê ji ber weke pencerekê bû li tore û zanîna ku li Fransa û li Ewropa hebû lê dimeyzandin. Ji me re jî tê wergerandin gelekî bo va zimanê dî ji bo ku ew jî kê asta toreya me zanibin û zanibin em çilo diramin û ew ji wa helbet mirov tiştê hilbijartî mirov wergerênê ji Fransî, ji Îngilîzî, ji Almanî mirov wergerênê zimanê xwe ev jî gelekî lê ev ne weke min ji te gotî sazî ji war didin Herêma Kurdistanê ve deverê wilo ev karin şênê wana hene û îmkaniyatê wana kê gelek hene karin di vî warê de kar bikin. Mamosta Welat Mihemed pirsekî wî heye û pirsa bi xwe jî jî pirsekî min min amade kiribû ji bo te girêdayê vê yekê. Nivîskarê ku li gel teksta xwe yan deqa xwe rexneyê jî dinivîse. Gelo rexnevîsa rexnenivîsa wî alîkariyê dike ku teksta wî bihêztir bibe? Bi nerîna te. Dibê. Ez bi xwe ez bi xwe karê rexneyî jî dikim. Ez nikarim Mamsa li vir ev na ev nakê du alî jêr hene. Dibê jî hatî tir bê niha em ê bêjin nabî xizbiyanî. Nabî xizbî nav ereba de di helbestî dinivîsand lê weke wextê got bû dikirine hekem yanî kîja helbest xweş e û halo yanî weke rexnevan didîtin yanî. Ev kes helbestê vayî geleka ji wayî tir ji î xweştir bû. Yanî ne divê kesê ku rexnê dike divê heyberî wî xweştir bin ji Dema vê gotinê dibêjî te piştgiriya va gotinin dibêje dibêje rexnegir bi xwe nivîskarekî ne binketî ye. Ne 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 mamoste ez ne wê dibêjim. Çareya rexneyê hilbijart. Ne mamoste ez ne wê dibêjim. Ne me got me got ha ba me mînak anî me me Tengezar anî me me Xalid anî. Va Tengezar di her duka de bi ser ketiye. Xalid Husên di her duka de bi ser ketiye. Hene mînakê mirov wextê got li piyalek avê binêre li aliyê dagirtî binêre li aliyê vala nene yanî aliyê vala Ez bawerim va kesên hanî van gotinana ser rexnegir derdixistin ji ber bi xwe ji rexneyê hez nakin. Yan rexnevan wan êşand bûne yan nirxandinê rexnegirên wan ne bi dilê wan e. Em bêjin gelek nivîskar hene mînak Nîzar Qebanî ji rexnegiran hez nakin. Gelek nivîskar hene ji rexnegiran hez nakin. Ne tenê rojhilatî ne bi tay yanî ji dervayê rojhilata navîn yanî gelek kes hene yanî bi çavekî wilo metirsîdar yan dibînin ku rexnevan ji wan hez nake ji ber wê ji ber wê wê teksî reş dike ber çavê wan. Yani heta roja îro jî ji warê me yê Kurda da yani rexnegir ne mirovekî wilo yani hezkirî wî kêm in. Çima? Ji ber dema dinirxînê berheman wilo bi çavekî rexne afrêner bi çavekî ne baş lê dimêzîne. Yani hin têgihiştine ku Rexnevan divê divê em bêjin daholvan bê. Yanî çepikan wî mezin bike, wî ciwan bike. Gelekan mixabin vê vî çavî rexnegir dibînin. Rexnegir dibêjin rexnegir yanî bînê ku yekî wek ciwankar, wek kesê hanî. Ku hatiye te bixemilînê, te xweşik bike, tu ne xweşikî bes hatî te bixemilî, tu xweşik, te xweşik bike. Di vî di vê qurzîkê rexnegir dibînin. Yan tu gelekî ciwanî û serkeftî va ji te hez nake dixwaze berhemên te li erdê bide. Yanî navbera reş û spî rexnegir dimeyzînin. Heta mirov bigihê nivîseke rexneyî serkeftî çi pêdivî ye ser rexnevan bike yanî ji bo xwe ji bo kesayeta xwe. Te dît mamoste me me emence pê kir ku di alî hene. Em li cem me rexnevan em hatiye di serê me de çandin rexnevan li aliyê negatîv li aliyê şaşitiya radostê û di wî alî de kar dike. Ew bi xwe pêwîste newlo be. Pêwîste yê rexnevan ya ku bi rola xwe ya ku tê hêvîkirin jê di paşerojê de ku li aliyê nivîskar rawestê û jê re bêjê bê bê prosesa nivîsandinê proseseke dijwar e û ne hesan e û ev têkista ku nivîsandiye wextê ku hewcedarî pêşketinê bê yan tiştên tê de hebin ne zelal bin bi hevdû re guftûgoyê diyalogekê bikin û li rex nivîskar rawestê û teknîka wî na bidê xuyakirin di demê pişt re de û a di qonaxê pişt re de ev nivîskarê ha wextê ku di hevdû têgihiştinek di nav wa de çêbibe wê bêje alavê xwe wê bêhtir xurt ke wê bêhtir li ser heyberê rawestê û di cih de naşînê çapê carekê duwa siya çara wê xwînê wê dê hevala te dît danûstandina nivîsandinê berî ku her yek heyberekê binivîsênê yan jî tiştekî daxê gereke li dora xwe pêşî xwe wek mena kesên nivîskar pêşî ew bi xwe rexnevanê xwe ye. Carekê dinivîsênê ew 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 deqa wîna hîna ya pêşî ye. Dibê ev tişt ne gelekî cîgirtiye wê diguherê bêkê dî bêkerê piştî ku ew nakê jê razî dibê pêwist e bidê ê dora xwe. Hevalekî wî rexnevanek, xwendevanek, nivîskarek û dibêje wa van têbîniyê va hevala va dosta hemû ka li cem xwe dibêje dîse were û wê heybera xwe dîse ji nû re binivîsên li gorî wa têbîniyan. Wê bêhtir karibe li bêje ê rexnevan wextê ku tişt çap bû û kete nav desta divabû ew jî li aliyê pozîtîv weke avaker be. Yanî rexneke avaker ne rexneke ku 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 ji hev xê û û biperbitênê û ji bo yê rexnê bê. Na divê dilametek şêwaz ew mêr el-uslûb we recul. Yani wateyê ku divê mirov şêwazî wî hebe. Şêwaz bi xwe zanist e. Şêwaz bi xwe yanî zanistekî gelekî bi bandor e. Divê mirovê rexnegir ba wî wa style hebe. Em bêjin şêwazekî tenik û bi bandor hebe ku karibe nameya xwe rehet bigihîne kesê afirîner. Ya em bêjin niha dema mirov rexne bike divê her du aliya bêje. Aliyê xalên hêzê jî bîne ziman û xalên lawaziyê jî bîne ziman. Çênabe di warekî de bimîne û di warê din jî jî paşguh bike yanî wek ku nivîsên em diyar dibîn yanî dema hevalekî tiştekî dixwaze dibêje were pirtûkê min bixwîne ew jî ji bo dilê hevalê xwe neşkîne aliyê wî başî dibêje aliyê kêm nabêje ji ber çû hevalê wî ye dixwaze wî pêş de bide ev jî jî bi rastî kiryarekî ne baş e, ne li gor prensîbên rexneyê yan rexnegir e, rexnegirê rast e. Mamoste dizanê her nivîsandin dilametek jê re heye, wezîfek jê re heye. Belê. Nivîsandin bê dilamet çênabe. Rexin ew bi xwe amanca rexnê bi xwe Belê. Divê bi ji di aliya ve heriyê de. Alî jê pêşxistina heyberê ye ji aliyê teknîkê. Ku ê ka ê ê nivîskar anî ê afirêner karibê xwe pêş bixe û ji alîkî dî ve ku ji xwênera re ev tişt belû bê û ji ware şîrove bê bê ev ev xalên ronî dayîne di vê deqê de anî di vê heyberê de. Belê. Vêca helbet gelek şêwe hene lê yek ji wana jî mirov li ber hev deynê romanên miletê Kurd, romanên miletê Ereb, romanên Frensiya, romanên Elmaniya mirov deynê ber hevdû bême ka te dît wextê mirov wa deynê li rex hev bêhtir Dibê alîkar jî ê nivîskar e ku xwe xwe xurttir bike û xwe ava bike. Yê nivîskar çiqa karibê bixwînê romanê biyanî, romanê hatine wergerandin û ji xwe ku mirov îngilîzî zanibê gelekî baş e, mirov zimanê dîtir zanibê, te dît asoyê nedîtir jî ji têgihiştinê jî kêrê dibin. Wextê min çiqa mirov zimana zanibê ê ê nivîskar gelekî jê re baş e ku xwe ava kê û gelekî jê re baş e bixwînê. Gelekî bixwînê û hindikî binivîsênê. Belê. Belê mamosta. Niha bavê Mehmûd jî li gel me dişopîne. Bi xêr hatî mamosta. Mizgîn Hesko helbestvana Kurd. Rêz û silav ji bo te jî mamosta. Û herwiha Erê wela rêz û silav. Bi hêviya dîtineke nêzîk bi mamoste Mizgîn re û berhemê wê yê helbestî ê hêja re. Belê, rastî ez jî ez jî hez dikim berhemên wê bixwînim. Ti her ti berhemên wê hîn ne berdest in. Ez tenê min wê guhdar kiriye lê bi xwe weke pirtûk min hin helbestê wê nexwendin. Hêvî me nêzik dem helbestin wê bixwînin. Li gorî li gorî derfeta ku ku werê dan ji me re ha bê ya pişt re em ê tiştê ku me li ser nivîsandina em ê semînarekê li ser dana wî helbestî em ê Gaveke serkeftî ye bi rastî. Spas. Mamosta em ê herna babetekî din. Tu yek ji rêvebirên Mehrecana Helbesta Kurdî bûyî. Dikarî ji me re behsa nivîsandinê bikî ji çaxên nûdî ve. Beramberî tevgera nivîsandina bi zimanê kurdî piştî 2011. Binê çiqas sal li navbera her du qonaxan heye. Çi guhertin û cudahî di navbera her du çaxan de tu dibînî? Û ji bo pêşveçûna tevgera nivîsandinê bi taybet wêje çi pêdivî ye? Ji aliyê nivîskar û herwiha ji aliyên saziyên rewşenbîrî ve. Te dît mamosta me got me got klasîkên Kurd hebûn yên berî 200, 300, 400 sal. Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyra, Siyapoş, Elî Herîrî evna ev ev grûpek bû ev klasîkê me te dît berdewam in Her û piştre êdî ê ku ji me re hatine xuyakirin Keleş, Tîrêj, Emerê Lalê, Cigerxwîn gelek ê ku berî me bûn, nifşê berî me bûn. Yani em jî bûne 6 salî lê ev nake hê ê berî 100 salî ne. Ev weke xelekê bûn. Di heta 1993 wextê mehrecana yekemîn çêbû Li Çiyayê Kurmênc li Efrînê em jî kin hay ev jî vê boneyê em silava dişênî ji mamosta Heyder Umer re û ji Ebdulmecîd Şêxo û ji Elî Cehfer re û ji Rûxweşê Zîvar re ê ku ev bûn sedem ji bonî roja helbesta Kurdî ya yekemîn li dar ket. Vêca teyî ew navê roja helbesta Kurdî ye gelo niha bêhtir vêca mehrecan kar tînin dost û heval. Di hinga ekama cigerxwîn te dît hinga ê ku di mehrecanê de beşdar dibû Seydayê Keleş, Seydayê Tîrêj û Salhê Heydo ev û Emerê Lalê gor bihuştî bin ê ku çûne wê cîhana dî. Ev kes bi wê helbestên xwe ê terazû bi helbestê xwe ê helbestê xwe ê klasîk dinivîsand. Nemaza Seydayê Tîrêj. Rola wanakê hebû li hinek ê dorawa. Lê helbesta dî jî kê di rex de ya ya serbest ew jî kê ya bê bê qafiye bê wezin ew jî kê hebû. Û tê bîra hinganê di wa demê pêşî de ê ku. Helbest û helbestê we balkêş bûn. Çi li Efrînê hebûn û çi li Cezîrê hebûn, Qamişlo, derdora wê li Kobanê. Niha hino hino pişt û mehrecan yek do sê çar vêca helbesta nûjen wê bi rastî ew bêhtir piranî tê nivîsandin û wêne xuyaya helbesta nûjen wilo tê xuyakirin ku bêhtir dikarê ev problemê jiyanê karê bêhtir hembêz bike û dem dema helbesta kurdî diriya movika ve û diriya ve pêla ku dihatine nivîsandin ew nema gelekî têne bikaranîn. Helbesta nûjen ku te dît helbesta nûjen helbesta helbesta azad ew helbesta demê belê. Erê bêje zanê çilo mamosta tê ji gotinên normal belê tê atmosfereke helbestî û bi asteke bilind tê çêkî. Helbesta nûjen dijwartir û zehmettir e ji helbesta klasîk. Helbesta klasîk Mamosta cana di festîvalan de ez bi xwe wek serpêhatî ez dibînim ku helbestên azad mirov ber berda nikare wisa bi bala mirov nakişîne bi qasî helbesta helbesta wilo qafiye, helbesta bi pîvan a klasîk. Ji ber ew dibêjim helbesta helkeftan e, munasebatan e. Yani mirov di ji ber ku gelek hejmarek baş hene rûdinin, helbestê guhdar dikin. Dema helbestekî azad ji qefleyê, ji ji qafiyê, ji pîvan dikirin, nikarin heta ta dawî bi wê helbestê ve girêdayî bin. Li dema helbestek di nav de pîvanin derveyî hebin, muzîk hebe, bêtir bala mirov dikişîne, bi taybet helbestin helkeftan. Ji ber wê tê gotin helbestin klasîk helbestin helkeftan in, yê munasebatan in, yanî yê yê demên festîvalan in. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Mamosta ez helbest te dît afirînerî di her tişî de heye. Belê. Ez ne bi ez ne bi tişkî re me ku mirov li bêjê bê yanî fermendarî ke wilo bê sînor mirov bêjê ev helbest halo na. Di helbestên klasîk de jî afirînerî xurt heye. Belê. Ê movika de jî afirînerî xurt heye. Yanî afirînerî ne girêdaye bi bi form bi bi pergal yanî bi Na mamosta na bi naverokê ve girêdaye. Naverok mamosta ev Ev dijatiya ku çê dikirin, ew bi xwe dijatî tune ye. Nav forma yanî an wêne û anî pergal û hundirê wê de ev bi xwe nîne. Lê wek ji bo nî were ji hevdû cidakirin ew bi xwe ji hevdû cida nabe. Her naverokeke xweş xweşik wê pergalekî xweşik jî ji xwe re peyda kê. Yani weke ku yekî rexnegirekî zikmakê helbest a klasîk e. Zikmakê wê ye wek em bêjin dayikê helbest. Mamsa di nav di nav ereba de Ebdulqahir Circanî hebû. Li mînakê ew nazariyet nizm hebû. Yani li ce te dît hineka aliyê pergalê radosend û evna ev ewiyê divê ku peyv xweşik bê û muhesînat lixewiyê tê de biniza çi tê de hebe û hal û hinek jî divê ku naverok ku naverok hêja bê û vêca wextê her du bi hevdû re bin ji xwe hê çêtir e. Yanî xweşik hûnandin û wateyên yanî wateyên hêja her du ku bi hevdû re werin ev ji xwe ev e ya ku ev helbest e. Helbest ew zimanê ku ji normal ji zimanê normal ê civakê ber bi asteke tî ve diçe. Ev e toreyetî ji vir ve tê yanî edebiyet li edeb ji wir ve tê. Çilo mirov dizanê ev ziman ê torê ye ev ziman ji ê civakê ye. Vêje wextê ku em vegerin em bêjin em bi kerem kin. Te dixwest pirseke dîtir bike te Mamosta temam kir. Axaftinê xwe temam bike. Ez ê ez ê pirsa xwe yî din ez amade dikim. Te bi dawî kir? Vêje Xwe tiştekî zêde. Ez ez. Min dixwest ez bijim lê te ji bîran bir. Hingî mirov din bikim teknîkê. Niha pirsek din ji te re bêm babetekê ji me re behsa dema te navenda Celal Bedirxan pêşniyar kiribû bike. Zanê mam sihate bîra me ez ê te hate anî bîra me li ser ya helbestê. Vêca me got me got qonaxa helbesta me niha qonaxa nûjeniyê ye ji ber vê mijikê me Ev pirtûka xwe ya 2003 de me çap kir, min xwest ez ez heyîna helbestî li li Rojavayê Kurdistanê bi nerînek panoramî ez lê bêjin bêhtî ji ber ez bi di wê komîta ya roja helbestê de bûm û ez min bi ware da û distan wek seydayê tîrêj zîl çemco mîna sê çar roja ez î mênim Min tiştî wî min xweş nerîna wî fêm dikir ji nivîsandina helbestê re çawa dijî û çawa hel min vêce nerîna xwe jî ser helbestîna dinivîsand. Salihê Heydo wilo vêce min weke panoramakê ji yanî ji vê helbesta an heyîna helbestî ji rojava re min di wê pirtûka xwe de nivîsand. Wextê got vê heyînê naskê dikarê di ber qonaxa dûa de ev tiştê min yê ku min nivîsand rexnê wana piştî vê qonaxê hatin. Divê tu naskê û tu û pişt re vêje êdî tu ber bi bi tişne taybet re anî balkêş re herî. Em her ser vêya dîtir. Rast ke helbest zehmettirîn cureyê nivîsandinê ye wek tê gotin ser helbestê. Mamsa min nego di helbest dikarê dibêjî helbesta bê kêşa yanî ya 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 nûjen ya ev ya serbest ev helbest çi ye ji ber ku kêşe nînin ku ê nivîskar anî ê ê helbestvan wana bi kar bênê û xwe dibin û heke tiştine qelsbûnê wî herê bê ji ê helbestvan re çê dibê ku ku çi bikê. Lê ê ku helbesta nûjen dinivîsênê divî divê vê va gotinê normal ê civakê wana asta wa bilind bikê. Yanî tiştek arîkarî pê re nakê. Çi tiştî arîkarî pê re dikê? Divê ew hestê wî xurt bin û teknîka wîna xurt bê, karibê wêneyên hembêz û zimanekî xurt û hevok ne wilo yanî ji aliyê sazkirina hevoka ve wa jî bi xurtayî bi kar bênê ji ber ewna zimanekî normal e lê wî zimanê ha asteke dî diyê de dihêlê ku ku rihekî dî pêr çêbê ber bi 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 zimanê toreyetiyê ve. Belê, ji me re behsa dema te navenda Celal Bedirxan pêşniyar kiribû bike, çawaniya lihevkirinê ji bo damezrandina vê navendê, herwiha sedem û armancên avakirina wê. Te dît li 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 cem li bajarê me li Rojava bi giştî lê li Qamişlo hin kesa bêhtir wilo bi çalak bûn. Di aliyê ziman wana de em ê bêjin mamoste Hîja Konê Reş û Gorbihiştê Ferhad Çelebî ewna gurz gul derdixistin. Kovareke Kurdî bû. Dîca me got em ê mamoste Ebdibaqî Huseynî jî zanîn derdixist. Ê û ez wilo di hişê xwe de diramiya pişta ew bihara erebî hat û ha min got ji me re ji bo Kurda weke çandeke wilo Kurdî yanî senterek divê ku guh bidê folklorê Kurdî, toreya Kurdî kam tê de min ji ev nerîn ji mamoste Elî Cizîrê re got. Em li malayî bûn. Got la baş e û niha belkî rewş alîkar bê de ka em hinke dîjikê bi xwe ve yanî bi xwe re bikine hevalê xwe û alîkar. Ê hevalê ê dora me Mişel Temo bû. Mihemed Emîn Ehmed bavê Kawa rehma Xwedê li wî jî bê û li Mişel jî bê û hevalê me yê niha belkî hesame bike Mistefa bavê Şilêr Bedredîn. Ebdulqadir Mistefa Bedredîn ev navê ce bû weke projekê. Em her pênc civiyan û me ji xwe re ji bonî pêşerojê me got em ê tê de xebitin. Me civîneke berfireh li mala Mişal me çêkir û tê de me. Her tişt ji hemî bajar ê ê Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar bûn. Me Toska Hindirî me nivîsand, me programê na me nivîsand mamoste Mirwan Osman û min me bi Kurdî nivîsand. Yan vêca tişkî gelekî baş bû û tişkî hêja bû lê mixabin em parastina Sûrî hatin hinek girtin û hinek ev yanî ji me re tiştê ku me dixwest ku em bikin û merkez seqafî Kurdî yanî senterek hebê guh bidê çand û hunera Kurdî. Lê salekê nema yanî me çend çalakî kirin hevalê me jî kê hinganê kesê ê ku pîş bi konevaniyê bi siyasetê dikirin me yekemîn çalak çûn Cadil Kerîmî Ciba'î anîn ji hinga ji rejêmê re ev nav cihê wilo qedexe bûn ne gelekî vêca bû cihê metirsiyê. Vêca rejêmê hat girtin û û got ev tişt qedexe ye rabû êdî min rawestiya. Belê, ji me re qala Yekîtiya Nivîskarên Kurd bike, ji dema hatibû avakirin ta dema tu bûyî cîgirê serokê wê yekîtiyê. Rewşa wê îro bi çi rengî ye û gelo çima saziyên rewşenbîrî mîna partiyan tev digeriyan û ji hevdu zêde dibin? Tu vê yekê siruştî dibînî lê ev yeka bervajiyek e ji parçebûna tevgera kurdî re. Mamsa rewşa nivîskara jî wek te dît nivîskar bê bê hêz in. Hêza wa nivîsoka wa ye û tiştê ku dinivîsên berhemê wan a. Lê wextê ku saziyeke wa hebe ev saziya wana berevaniyê di ber mafê wa de bike û alîkariyê bike ji aliyê çapkirinê ji aliyê Niha dem ev demeke şaristanî em tê de ne divê rola saziyê ê sivîl vîce me em wek nivîskar helbestvan kesê em dijiviyan li li Hisiça li Efrînê li Kobanî li Qamişlo em li gelek cara em dijiviyan lê em gelek proje hebûn lê wek wek yekîtiya nivîskara Tê bîra me carekê mamoste Brahîm em li rûniştî bûn li sûkê ez û rehmetiyê Mişal bûn ku em ê yekîtîkê ji nivîskara çêkin. Ew jî derkete derve. Derkete derve vêce projeya yekîtiya nivîskara li derve wînakê bire serî êm em jî mane li hindir û. Em em carekê li mala mamoste Ehmed Smaîl Em civiyan Mamoste Fewaz Ebdê bû, Ebdulsemed bû, Derwêşê Xalib bû, gelek bûn. Konê Reş bû. Em li wir civiyan me got Yekîtîke Nivîskara. Vêca doza Yekîtîke Nivîskara hate kirin û navê nakê belû bû. Hevalê me Êl Hisiçe ew jî kê şaxê xwe yê Hesekê wek Yekîtiya Nivîskar Hesekê wa jî kê eşkere kir. Li cem me vêca em man çar pêncek xort ê ku me dixwest em bi hevdû re em gelekî em kar me bi rengekî rast me em dest pê kin. Mamoste Berzo Berzo Mehmûd û Konê Reş bû, mamoste Luqman Yûsif, Mihemed Ebdê, Îsa Qasim, Ehmed Bavê Alan, Me em bi hevdû re talî em man ev her çar pêncek. Mala Mamoste Mihemed Ebdê me yanî me bi rastî me got em ê vî karî bine serî. Û vê êdî me em li her bajar, her gund deverê ku nivîskar tê de me ji wa re agahî şiyand û me hevdû dît û me me yekîtiya xwe nivîskara me di 2013 de me îşkere bi awakî fermî me çêkir yekîtiya nivîskarê Kurd li Sûriyê û ez dibêjim bû tiştekî dîrokî li wê dê li hindirû û têkiliyê me bi bi têdît me dixwest ku ev yekîtî tenê bê û tevlû ya derve ya. Ya giştî wextê li derve çêbû her du hevdû te dît ê derve û hundir û bi xwe nîne ev gotin lê bi hevdû re karîn bûn bibine wêneyeke baş û xweş ji ji rewşa toreya kurdî re bidine xuyakirin lê piştre vêce destê partiya kete nav Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriyê de û parçe bû. Yekîtiya Rewşenbîr a çêkirin rêveberiya ya yanî îdara zatî wê ê rewşenbîr a çêkirin û Yekîtiya Kurdistana Sûriya çêbû û li derve jî kê ya giştî li gorî nerîna me li gorî ya ku niha bêhtir serbixwe ye Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rewşenbîra ye ya li derve. Ev ev bi xwe ew ev jî yanî li bi rastî ji ji karê ê hêja ê ku mamoste Îbrahîm Yûsif û Ebdulbaqî Huseynî û hevalê dîtir hemû pê dirabin dihêlin ku hinekî serxwebûn di nerîna wa de hebe. Te dît ev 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 yekîtî dîtir giraniya wa yanî bêhtir nêzîkî partiyan e. Belê me em bêjin weke weke herarekê cem wan dir û Cem wan demekê gotin em ê biçin Qamişlo. Man du sê çar sal valahiyekê li vê derê çêkirin. Noka wextê dîtin ev xebata vê saziyê birêva tê birêvebirin bi germbûn qey xwestin ew jî tenê ew konferansekê mezin çêdikin û carekê jî ji bo roja helbest û şano yanî wek yanî dîsa jî jî nikarin bi wê bi wê germbûnê bi wê hêza ku Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevan Kurdî li Sûrî bikin. Yanî tim ji ber ku çi ji ber xwekirina di nav çarçoveyeke siyasî partîtî teng ji ber vê jî jî ne ewqas diyar in xebata wan rewşenbîrî bê bandor e. Belê ew bi xwe ku ku saziyê nivîskara xwe nêzîkî hev bikin niha dem dema pêş de ez dibêjim wê nêzîkî hev bin. Ji ber va rewşa Sûrî hatiye guhertin û ez bi hêvî me ku bi rengekî pozîtîv were guhertin û were xwestin ku inu ku yekîtîke nivîskara ji ji Kurda re hebê li li Rojavaya Kurdistanê a çi navî lê bikin. Belê mamosta niha bi xwe bi xwe va saziyên rewşenbîrî û xwe erka xwe yê bingehîn çi ye çawa civak tiştên ku em bên wew parçebûnê siyasî yan siyasetmedaran kirî Van saziyên rewşenbîrî karibin civakê careke din hevdu bênin ser bingeha rewşenbîrîtiyê. Lê mixabin jî jî ew jî jî carne aliyekî digirin. Yanî kêm zêde ew jî aliyekî siyasî digirin yê din rexne dikin. Yanî di vir de me ti sûd nedît. Yanî ew jî jî eynî parçebûna siyasî carne dînin diyar dikin di kesayeta xwe de. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Dermanê vê vê pirsgirêkê çi ye bi nerîna te mamosta? Mamosta dizanê saziyê ê nivîskara yanî peldana we li ser rêxistinê siyasî ye. Ev rêxistinê hay siyasî ew arîkariyê didine va siyasiye va va sazî yanî va yekîtiya. Ji aliyê diravî ve Mebesta te ji vê gotinê yanî ku ger ger partiyek yan hêzekî sihwana xwe li wan negire yanî wê wê bêbandor bin yani tu dikarî bêjî her xizmetdarî bi destê hêzê siyasî ne. Ê ku li welat kar dikin, ê ku li welat kar dikin herekî li alîkî li rexek li rex partiyekê ye. Belê. Nêzîkî partiyekê ew partî wêna ji aliyê diravî ve alîkariya pê re dike. Kesê ku perat dê te divê tu dûrî nerînayî neçî. Ha ha, belê. Ev ne divê mirov eşkere bêjî û zelal bêjî. Wextê ku ev ev nerî ev kesê ku neva ev ê siyasî vî tiştî li ser me yanî ferz dike fena ji ber vê nakê rola kesê rewşenbîr a yê nivîskar qels dibe. Ew bi xwe ge berevajî vê ye. Pêwist bû ku kesê rewşenbîr a ê nivîskar ê konevan anî ê siyasî siyasetmedar ew werê lê bigerê. Ew werê cem wî na. Na em diçine cem wan a. Li cem me te dît berevajî ye. Ji ber wilo rola rewşenbîrê me qelstir e. Û bi xwe gereke ne qelstir bê gereke xurt bê. di civakê de. Vêce gelek nîr hene, gelek şert û merc hene dihêlin ku ku tevgera kesê nivîskar bi sînorkirî bimîne. Wê nike nikar bê. Yanî nîrên wî ê civakî yan jî ê diravî yan jî halo nikarê xwe yanî kesê nivîskar ji berhemê xwe nikarê jiyaneke xweş bijî. Belê. Berhemî nake tişt jê re pera ne kerem bike. Belê mamosta. Kerem bike vê xale xwe bi dawî bike. Ez ê Em ê mînakê bin yekî weke mamosta Ibrahîm Mehmûd. Belê. Got got li Qamişlo bû dixwest nivîsgeha xwe pirtûkê pirtûkxana xwe hemûkî ji bonî nikaribî yanî rojane meîşet ji kesê nivîskar re divê. Divê alîkarî pê re bibê. Hê mixabin ti kes alîkariyê bi nivîskar re nake û tu gotarekê dinivîsênê di kovarekê de anî di pirtûkekê bela dikê tu ji tu cem xwe tu li ser deynî. Tiştên ku ji te re werin ji aliyê diravî ve yanî mal e, zarok in, pirtûk in divê werine çapkirin. Fe ev tişt dihêlê û fişarekê li ser nivîskar dike ku yan divê xwe nêzîkî rêxistinê bike, rêxistinê ê ku heyî ê ku alîkariyê dikin yan jî divê dev ji nivîsandinê berdê herê bir bi karekî dîtir be. Lê em ji xwe re ji bîr nekin kêlîka dîtir xalek hate bîra min ji xwe re binêre li Kurdistana Başûr. Belê. Ew şerê dijwarî birakujiyê wextê ku çêbûyî 96 de te dît yekîtiya nivîskara maye yekîtîke tenê. Parçe nebûn ji hevdû. Yekîtiya Silêmaniyê, yekîtiya Dihokê û na ma yekîtiya nivîskara. Ji xwe re mêzên li vê têgihiştina hay bilind ev asta hay hêjayî ramiyarî hêja. Li cem me ev tişt tune ye, ne şer hene, ne ne nakokî hene lê di mîzênê em pênc in şeş yekîtiyên Pir caran rewşenbîr pir caran rewşenbîrê me ya nivîskarê me wilo hundirê xwe de yanî dagirtiye heznekirî li hember partiyekê yan tevgerekê bi xwe yanî tu dibêjî yanî ez niha bi nerîna min jî divê siyasetmedar xebata xwe bike û rewşenbîr jî xebata xwe bike yanî çênabe yanî em bêjin em wek em bêjin destwerdanê di karê siyasî yanî erka me wek nivîskar wek afirîner em karibin çawa nerînan nêzîkî hevdo bikin piran ava bikin navbera civakê heta em karibin bibin nêvçîtî bikin navbera tevgerên xwe yê siyasî bi rengekî bêalî lê mixabin tiştekî wisa xebatek jê re divê zanebûnek zanînek bûçûnek jê re divê. Mamosta niha ez ê Pirsekî min berî pirsa dawî ez ê pirsekê ji te bikim. Niha tu dibînî em niha di nav qonaxeke hestiyar de ne. Rewşek piştî va rejîma zordar ya Şamê hat rûxandin, rejîmek nû cihê xwe girt. Nerîna te, nirxandinê te wek rexnegirekî, wek helbestvanekî, wek mirovekî Kurd di van bûyerana tu çawa dinirxînî û tu pêşeroja me Kurda bi taybetî çawa dixwînî? Mamosta berî her tiştî divê bê divê hêzên Kurd xwe nêzîkî hev bikin. Yanî em nabêjin lê yekîtîkê bikin nêrîna xwe de. Yanî ku şandek çêbibe ji Kurdan re divê şandeke hevbeş bê. Ji nav hêzên Kurdî ê ev rêxistinê Kurdî ê ku heyî. Yanî em karin bêjin di aliyê sereke hene gerek ev her du alî xwe nêzîkî hev bikin û pişandekê her nişanî. Wextê te pişandekê herê wê giraniya te li cem rejîma li Şamê hebî. Em bi hêvî ne ku ev alîkî aliyê dîtir pêşî aliyê hindirî divê te hindirî xwe ava kê. Aliyê dîtir de vê ji wextê te hindirî xwe ava kir têkiliyê xwe xurt bi hêzê navdewletî Fransa, Îngilîz, Amerîka ew bi xwe li cihana. Niha li Fransa li Qamişlo ne û Amerîka li Qamişlo ne, şandê wa li Qamişlo ne. Wextê ku ev rêxistinê me Kurd e, ev hêzê hay sereke her du hêzê ha ku karibin bi nerînek berpirsyar yanî karibin û bi mesuliyeta xwe bihsin. Zanibin û tiştekî dîrokî ye li ser we ev stûbariya dîrokî ku sibe wê pêşeroja va nifşê were wê li bêjin va şaşîtî kir. Ev firseta he ji destê xwe birin. Pêwist e ku bi vê rola xwe yî zêrîn ya giring niha rabin. Ji aliyê hindirî ve xwe nêzîkî hev bikin, bi şandekê derkevin û daxwazê miletê Kurd. Yên ku rewana û yên ku rastgona wa daxwaza bigihînin wa û li ser wana kê guftûgo û diyalogê bikin. Ya dî jî kê alî ji aliyê derve ve têkiliyê xwe bi dostê xwe re bi hêzên navdewletî re xurt bikin. Ev her du dikarin tiştekî ji me re bikin. Ji ber hîna hîna nerîna rejêma nû hatî Şamê hê nerîna wê ji me be nebelû e. Belê. Yanî guman gelek hene lê niha tiştê tê xuyakirin tiştê niha baş in. Yanî hate guhertin rejîma kevn çû ev jî kê derfetê dine xelkê ji xwe re dakevine kolana biştexilin çi bikin çi lê guman hene. Ji ber em zanin ê ku hatine kî ne û dîroka we em zanin lê em xwe jî ne berê em nasin em xwe nas dikin. Ev milet weke miletê Kurd li li Sûriyê rêxistinkirî tune ye. Miletê me xwedî rêxistina xwedî sazî ye û tu ji kîjan herê li gundekî li gund bigerê tê deh siyasetmedara jê derxê. Bereva jî va civakê dîtir çi em na yanî ê ê va xelkên dîtir ê ê di Sûrî de. Fe ji ber vê nake niha ji va rêxistinê me Kurd tê xwestin ku xwe nêzîkî hev bikin û bi nerînekê û bi şandekê herine Şamê. Ez gelekî li ser vê babetê siyasî ez naaxivim ji ber bi rastî ez ne siyasî me lê wek Kurdekî divê divabû mirov li ser di sê xala rawestê. Belê mamoste. Helbestvan û rexnegirê Kurdistanî Mihemed Şêxo em bi vê hevpeyvînê gelek şad bûbûn. Peyvek dawî berî em vê xelekê bi dawî bikin. Bi rastî karê we pîroz e û ez bi hêvî me ku hûn li ser ve xeleke berdewam bin û kesê ku xwedî nerîn Kesê hêja nivîskarê me ti hûn bi ware derfetê ji ware jî vekin û bi ware têkiliya bikin yên li Welêt, yên li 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 Efrînê, yên li li Helebê, yên li Qamişlo, li her deverî ku nivîskarê me Kurd hebin çi helbestvan, romannivîs, çîroknivîs û babetên têvil. Ez yanî dibêjim serkeftî bin û ev karê we hêja ye û ji xwe diriya va kara re mirov nerînê xwe digihênê xwênera û beşdaran û mirov tiştê li cem xwe jî kê mirov bêhtir yanî dibê weke ev dibê weke rast mirov li xwe jî divegerê. Heke şaşêtiyekî jî hebin diriya vana re mirov qelsiyê xwe jî dibînê mirov li vê rexnê ji xwe re jî dikê. Bêje di weke mirêkeke di alî ye û spasiya we dikim û her serkeftî bin. Tu sax bî mamosta. Temaşevanên hêja em di vê mijara xwe de di vê hevpeyvîna xwe de gihane dawiya vê xelekê. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş.